Belê bînerên hêja ji bo em rewşa Dêrhafirê hîn bêhtir nas bikin nûçegihanê me Mehmûd Hacî ji Dêrhafirê bi me re ye. Mehmûd dema we xweş be. Rewşa dawî dema te xweşanê hêja. Serçava. Rewşa dawî ya li Dêrhafirê çi ye? Niha di va kiliyan de tişkî aramî heye, rewşeke aram e. Niha di va demê niha de ji danê sibehê de heta niha hîn aramî heye û rewşek bêdeng heye. Lê di doh bi şev xemaleke welatiyan hat armancgirtin, hedefgirtin. Di encamê de zirarên madî çêbûn û beriya wê jî avasaziyên bingehîn wek firna Dêrhafirê a ku milet miletê Dêrhafirê bi nan dike ew hat hedefgirtin di wê de jî encam ne zerarên madî çêbûn. Berî wê jî ke bi me avasaziya berîdê hate hedefgirtin û ji xencî wê jî hîn avasaziyê bingehîn ê bajarokê Dêrhafir hatine hedefgirtin. Lê di ji danê sibehê heta niha aramî heye, bêdengî heye heta niha. Belê Mehmûd ez dixwazim wê nas bikim yenî rewşa armanca wî ji van êrişên bêser û ber ku li Dêrhafirê him li malên saziya him li malên milet him jî li binesaziyan dixin. Armanca wan ji van êrişan çi ye? Armanca vê wan ji vî hawî ku xelkê bidin tirsandin, xelkê ji malên wan koçber bikin, xelk niha di rewşeke sar de ye ku milet newêrê ji malê xwe derkeve û hinek milet kêm kêm hene ku ji bajar derdikevin berê xwe didine gundan yan deverê din wek Miskenê derê din dûre Dêrhafirê dikevin ew jî hinek ji xelkê lê piranî xelkê hîn di malê xwe de ne bêdeng dimînin dukan ma dukanên xwe kêm kêm vedikin mehelatê xwe ew jî ji ber armancgirtina wan ji navenda bajêr bi awayekî bê ser û ber bi awayekî eşwaî hedef digirin bi teyarên dronên bê ew û bi mitfeîyan bi mokêtan bi biborînin navenda bajêr hedef digirin û ew ev çeteyên hane ku hedef digirin jî ew çeteyên yên girêdayî dewleta Tirk in ku niha bi dewleta Şamê de va girêdayî ne di Wizareta Dîfa ên ku hicûma êrişê xwe anîne ser bendava li anîne ser Şêx Meqsûd û Eşrefî û anîne ser berava Sûrî û xelkên Siwêda û komkujî li wa derveran pêk anîn, ev carek din berê xwe didine bajarokê Dêrhafir û carek din xelkên herêmê armanc digirin. Belê nûçegihanê me Mehmûd Hecî, spas ji bo te li ser van agahiyên herî dawî.